مامۆستەیان باژارê Hesekê jî ji ber negirtina mûçeyên xwe ya du mehan xwepêşandanek li darxistin û bang li rayedarên hikûmetê kirin ku sedema vê yekê zelal bike. Bi dehan mamosta li pêşiya avahiya girînendeya perwerdê mîtîn kirin û pankartên wekî derengmayîna mûçeyan jiyana me teng dike em xwedî mafekî rawan e hilgirtin. Di xwepêşandanê de mamosteyan daxuyaniyek da û bang li hikûmeta demkî kir ku wek heviyê destnîşan bike û bi jiyana mamoste û debara wan nelîzin. Mamosteyan eşkere kir ku dê xwepêşandan bi vî rengî dewam bikin heya ku çareserî ji vê mijarê re were dîtin. مامۆستا دەمجێنە میرۆ هاتن vê dikê ji bo fonê me ev dime hême me nesnendî ji xêrî meha eyarê pê ve em ne ji bo ratib jî hatine em hatin ji bo tespîta me jî yanî wek me wek mamostê ê hikûmetê ye çima yanî ê me heta ana me nesebitandin û ê wan tespîte wê her gavê ji me rîsale bê wê bê wele ê demcê tespît nabe yan jî ê demcê fonê wan tune yan jî wilo ev qet em qebûl nakin em dixwazin demca em dixwazin tespîta xwe jî û fonê xwe jî ev dime hême me nesnendiye ji bo wilo jî em îro derketine. îro em civyanê ji ber ku em daxwaziya mafê xwe dikin, fonê xwe dikin, ev daxwaziyak me insanî ye, heqek insanî meşrû e, em hatine bi şiklekî silmî, em ne didê kesî ne, em ne mezaretê digînin welat, em mafê xwe dixwazin, em ji hikûmeta şerê dixwazin. Meha pênca mafê me danime heqê me ye fonê û ev dimeh nedanime çima berî hemû tiştî em tespîta xwe dixwazin. Muhafadeyê din giş sebitîn û fonê wa danûwa illa ê demcê ê Hesekê.